Navçeya Sûreyê Amedê piştî şer û pevçûnan niha jî bi jinûve avakirinê di Rojava Bakur de ye. Li gorî projeya Wezîrê Bajarvaniyê Navçeya Sûrê dê li gorî mîmariya xwe ya Resembê avakirin û otantîkî û dîroka wî neyê xirakirin. Her xaniyek jî dê herî zêde du qatî bin. Nûnerên mexdûrên Sûrê dibêjin projeya hikûmetê erenî ye û di pratîkê de jî divê neyên mexdûr kirin. Valla me planê proje dît gelek proje pir xweş bû. Ama van proje çawa çêbe kesî mexdûrî nebe ku ji malê xwe û ji kanê xwe nebinse ki em alîkarî ne em jî em ê destekê bidin. Wezîrê Berevaniyê di serdana Amedê de gotibû kesên bixwazin dikarin pereyê xwe bigirin û biçin Stenbolê. Vê yekê bi xwe re tirsa guhertina demografiya Sûrê anî. Piraniya xelkê dibêje nîşandana rêya Stenbolê valakirina Sûrê ji kurdiyetiyê. Dixwaze ji yerê me yurdê me göç bike, me asimilasyon bike, em yerê xwe yurdê xwe ew bikin, em tev ewa em Türkleşmiş bibin. Zimanê me bide hundakirinî, mesele tev İstanbul ew e yani. Memleketê xwe, wetenê xwe bêlim, li vir bûme, ez arım İstanbul'e yaşamış nabim abi. Ez mezelim li vir ve davim. İstanbul'e mi perişan kore İstanbul. Baran bede bir konu kol viradayının, iş yerimel viranın. Yani em halimini viran, mec viyolatin, em keterk nakin viyolatin. Navçeya Sûrê ji sedî not û neh ji Kurdan pêk tê û xelkê Sûrê jî zêdetir bi şêwezarên kurmancî û zazakiya Kurdî diaxivin. Xelkê Sûrê dibêje ger ev proje di berjevandiya wan de be erê. Lê ger ew bixwazin demografiya Sûrê biguherin, ew ê vê yekê qebûl nekin. Maşallah dekak, Rûdaw, Amed.